لله رب العالمين وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Quran tefsîrê xwe ku însan jê fehm bike hînga pê tesîr bibe. Em yek hinek ayetan fesir bikin ser bisekinin ka menê xwe çi Xwedê Teala ji me dixwaze. Em bibîsin kelamê Xwedê Teala. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Xwedê Teala di vê ayetê dibêje El-mal wel-benûn zînetul hayatid dunya ên niha li dinyayê nehfêl te dikin. Mal û zarî erê zîneta dinê ne, xweşbûn e, pîkayê te gî dimeşê, xweş e niha li dinyayê. Bes pê re ya Rebî çi Xwedê Teala dibêje Wel-baqiyatu-s-salihat ê hane nehf li wê dinê, de'w wê dinê ne de'w vê dinê ye. Va dinya fanî ye kê herrê, xelas bê. Zarî karê nehfê li te bikin niha, mal karê nehfê bike bes wê dinê ne mal û ne zarî. Çi nehfê li me dike ya Rebbî? Wel-baqiyatu-s-salihatu xeyru inde rabbike thewaben we xeyrun emela. Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber va zikra va kelîmetana ey ey emelek salih li wê dinê nehfê li te dike ema li vê dinê pere û zarî li wê dinê emel salih tenê li te nehfê dike. Fe Xwedê Teala me neke însanê gafil ew ji vê dinê xwe re dişexulê axireta xwe jî ji xwe bîr dike. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.